Beyta Seyê Bûselê ji şi'rên Ehmedê Nalbend. Xwendin Wehîd Sindî. Sibhan ji bo cebbarî, guh bidin vê qissetê, Nînin li nik min yarî, ez im keyfa suhbetê, Dê pêken 40 carî, kesê guhê xwe bide tê. Rojekê min kir sefer, ji Rîsê çûm bo Selê, Min nezanî miqedder, ya keftî pê min belê, Xwedê hez kir ew xeber, şikur ji halê melê. Ez li tetûy bûm mêhvan, Bi qedrekê bê fesal, bi qehwe û zad û nan, ewî xweş kir bo me hal. Çi xweş mal e ya bi Xudan, Xudanê firşik helal. Ez bi rê ve westa bûm, gelek têhnî û birsî, ez ji hevala vemabûm, min hebû nanê bi tirsî, gaval nikwî peya bûm, Şîvda min û nepirsî. Ez verestim girarê, wekî gaê bingêre, hindî me xar çû xarê. Tetûyî got bi xwe xêre, xarin xweş e biharê, xalib car were hêre. Hindî me hez kir me xar, teter herê beşûşe. Çi gêre şîv bo girar, hindî bi xûm ya xweş e. Zikê min pê bo xirar, heta bel bo bergûş e. Me şîv xwar û kir nivêj, paşî keftîn suhbetê. Me kir suhbetek dirêj, wekî fikrîm saetê. Şev nîvî neb bû hêj, Tetûyî got xewa me tê. Paşî suhbeta şêrîn, tete rabû camêrî, bo min danan xweşnivîn. Li wî qurnetê jêrî, bi şewq û keyf û kenîn çû cihê xwe wek şêrî. Saek hebû li ber derî, heta nîvşev her rewî, ne hewha xolî serî, her xurî wekî kewî, wekî zirzira kerî, nizanim çi bû ewî. Paş nîvşeva ma betal. Serê xwe dana xewê. Gava teter çûye mal, betal bibû ji rewrewê. Hindî mabû gêj û lal, xav bû wekî mêkewê. Ez rabûm me xwe şeland, bû karê nivistinê. Me'dê zadê xwe heland, hal bû wextê mîstinê. Min mesînê xwe heland, teter termel dev jinê. Ez derketim ber taqî, bû xatira teharetê. Rewîn sahûb tifaqî şeytanê şewqê bide tê. Sibhan ji bo xelaqî ez nizanim hikmetê. Diyar e hikmet ew bû da ez bi rîme bi xwe ve. Se'ê malê ê di xew bû min nezanî çi tov e. Ew ji xudan rewrew bû me'na rabû rehû ve. Ez çûme nav kotanê min mesînê xwe dana bû fîrfîra himbanê seyhîleker bû zana. Çû jûr ve dîwanxanê kanê cihê mêhvanan. Ez mam li ser wê şûlê heta ma beyne gelek se'ê dike destkolê wellah bo min hat felek mêhvan çû birî çolê dêl cihê wî bim xelek. Piştî mesilhet qeta ez rabûm û çûme jûr. Guh bidem bê dewleta got min se'ê xurt û zûr. Ey xudanê qibheta bû te li vê rê nîne dûr. Wextê berê xwe demê ew sewê li ser nivîna. Qet ji min naxwit xemê palda wekî xatîna. Ez dê çi tedbîrê bemê dê çi lê kem wan şîna. Min gote seyî rabe, ku ez qewî ê dixewim, ew cih bo te xirab e, te zanî ba ez ewim, sey li min da ev ca be, hiş be heke dê rewim. Ey şairê rîxşevî, ka derkeve bêhêvî, tu bi ser cihî nakevî, Ma tu mirovê kêvî, cihê baş e bo ewî îşaret da min bi dîvî. Ez ji vî cihî nalivim, qet nemîne li umêdê, dil ser nivînka nivim heta ewilê spêdê. Nê ez ê bi tir û pivim. Ka xweş derkeve dêdê. Min got seyî ez mêhvan im, tu wî seê vê malê, ez bo xewê giran im, rabe tu ji nav vê halê. Sey got ez vê nizanim, ez gihiştim îqbalê. Wextê tu çûyî mîzî, da bo çî hind vemînî? Min texmîn kir tu zîzî, yan jî tu mêvan nînî. Li ber min ne ezîzî, her bike girîn û şînî. Min got ka rabe camê, Ez ê dixewim direng e. Şolê xaf neke ji tamê, lewma mezin we reng e. Qet ne li vî ji wê qamê, nezanî ew çi deng e. Min gotê tu deyna key, sey gote min her bêje, tu dê xwe ber bela key, ev se ê lal û gêje. Îlla bi min îlla me bi xurtî rake min hu niyet bo ji mêje. Min ya gotî xwedana ez mirim uz û uzê şev û roja li kolana li nav teqnê û tozê hatim cihê mêvana da ji wan vekim vê dozê. Tu bo çî niho wêsilî mihacirî guhastî tu ne ji xelkê vî milî min ev izne ya xwastî welew melanî gulî Bîhîvî be ho bi rastî. Min got bes bike yarî, lez ke hilo ji vî cihî, bo fitnet û diyarî, bes min baxê ve bi kuhî. Sey gote min bi dijwarî, qet nemîne li wî guhî, ez se'ê bo selyan im, ê teterê hekîm im, ez van şola nizanim, bizane qewê şîm im. Ev şev e ez bo xan im, Ser vî cihî muqîm im. Hindî ku ez tehl bûm, sal ser cihî her gevizd. Car ez kenîm car sil bûm, min nedît se veguhist. Ez req bûm şil û mil bûm, se ê camêr xoş nevist. Got min di umrê xwe de ev meqsede her hebû ez bêm dîwan û oda heta evro çê nebû wextê tu çûyî bi hoda veman îqbala me bû. Ez hatim cihê nerim tu li wêrê hel tîtir e mezelka xweş e û gerim ya bi nivîn û agir e. Qed ez ji te nakem şerm cihê min e ev dire. Min got ew cihê min bû. Xwedê vê qebûl nakit. Niho cergê min kum bû se mêhvana jih rakit. Ya te got çi gotin bû weqte fitnekê rakit. Sey gote min ez seme mela tu xweş mela î. Da bikeyne muhakeme tu bo çî hind vema î. Sil nebe nezer ke me tu musteheq Ciza î. Ew gava tu derketî ez gelek mam muntezir. Min got ya hilketî qet lazim nîne sebir. Ez razame qurnetê tu min nerake bi cebir. Got ey mela ê rîsî ev şole ne qewmî ye. Tu li ber taqa venîsî nizanim mena çi ye. Min hizir kir cehsîsî hêj heqê te tê nîye. Tu dê çi taharetê dê xwe li ser venîsî. Ka beyan ke hikmetê bo çiyê tu hinde vedimînî. Ma daîm mîza te tê hinde tu xwe diwestînî. Min got ya hilketî tu çûyî derve û hûjmêje. Ka pêle vê adetê mîstina te dirêj e, hindî tu bê dewletî her baxive û her bêje. Ev adete xirab e, mîstina te sê saet zû bimîze û zû rabe, dabû te bibit adet, vemana te ezab e, umrê te çû bê lezet. Marîtna te werîs e. Hinde tu pê vedmînî, cihê mîstinê pîse nê tu bi çavê xwe dibînî, ya ji te ve ew namîse hinde xwe vednîsînî. Me digel sey neman hucet, sema li ser tehtê û berrê, te'na wî bi dilê min ket, wê ez ê xistim gerrê, şûlda bî te qebahet, ez axift bam nerê. Min nezer kir navxanî, ka çi heye li wan dûra, berê xwe dim kurtanî wê li ser hindek kuncira. Min sebrê xwe pê anî her wekî şil û kûra. Sey gote min pal de ser nêdê qetît ifşeve, tu wê maye bê mefer xweş e cihê min ev e. Tu baxivî yek xeber dê rewme te û tu bireve. Wekî ez mam bê delîl. Ez rîniştim bîhîvî, mame bêxew û rezîl sewêt hejîni dîvî. Min got xilas qal û qîl şerme dest deme çîvî. Sey nefesek rahêla, rabû ser xwe ho sivik, gote min ey ser çêla, tu ney zîrek û ney çik, ji xwe def'eke van fêla, Lewme ho kir her bû rik. Got ev male ya min e, nizanim tu li çi digerî, wezîfê te xandine ji ilmê pêxemberî, hinde sefer bû çi ne, xwe ne tu wê koçerî, wextê tu hatî gundî dab rê ve xwe safî key, ey şairê ho cundî vê deftera xwe nîkey, nêlomekarin sindî lazim tu xwe hilî key, min got ti sey we'd bid, Eva min kirî nekem, guhê min li qewlê te bit ya te gotî dê wekem, hindî umrê min hebit vê tertîbê berzekem. Mirada sey hasil bû, weqtê min we'de kirî, ev gotina mejdil bû Pê beşoş bû hadirî, ji ser cihî neqil bû me dîs pê dev zahirî. Ez çûm û û ma hesel ku min kêşa ew ciza, çavêd me man germ û kel xew neçû wan merkeza. Heta spêdê bû cedel min pê xweştir bû ceza. Unferî bû wî seî şair bû xûb key îbret. Fayde bû ew lewmeî dê nef'ekê bû te det. Çende te hebin hewceî bixûb gerhe hûb lezzet. Got Ehmed tu aşiq î, qet neke girî û zarî, digel Ebdilxaliqî ev şûle min ya kirî, îqbala me fiştiqî, mejnî got tu tewirî, mejnî got tu tewirî.